Ji bo wila bav û kalî me gotin, Dijminî bav û kala nabe dostê lawa. Dijminên bav û kala nabin dostê lawa. Û hew kesê mulhid bi rastî dijminî bav û kalî me û dijminê lawan e. Em dibînin îro çawa dijminîya me dikine. Em dibînin çawa îro bêrêzî ji me re dikine, bêrêzî ji şaîrî me re dikine, bêrêzî ji destmalî jinî misliman re dikine, bêrêzî ji Quranî me yê pîroz û eqîdî me û bawerî me re dikine. Em dibînin îro çawa ji pêxemberê me re xebere dibêjine, zimanê me re û dêrokê kurdan re xebere dibêjine û dîsa te dibêjin mislimanê kurd çi kirî ji bûna Kurdistan. Tu ku dere bûyî gavanî şêx û mela dest pê kirin bi şoreşê Kurdistan bi navê Kurda dest pê kirin tu ku dere bûyî şêx û mela rê wan ji rê min dirêjtir bû bi navê Kurdistan û bi navê Kurdet û bi navê ol dest pê kirin şêx Seîd Pîran hate kuştin ji bûna ziman û ji bûna ol ê wekî te destê xwe kire destê Ataturk arîşe wan kir wekî te anin ser TikTok tu arîşe min û olê min dikiye tu dîsa wellahî tu hazirî tu destê xwe têkî destê dijmineke mezin tu ji bûna xwe ji kurdî Kurdistan xwe xilas kî tu naxwazî Kurdistan ey mulhid tu Kurdistan naxwazî tu îlhadistan dixwazî ez ne wekî te me ji bo wila bav û kalî me gotin dijminî bav û kalan nabe dostê lawa û merî mulhid dijmine kurd û Kurdistan û dijmine me ye wila hate xiyamkirin wila ez dibînim.